خوشکو برایان هێژا دەمەوە خۆش بە زێوی دیکم ڕەوشاوە باش بە لێ ڕەوشا مەتەڤە نەباش. ئەم تێک چوون بەرە سەرێ خاپۆ و تەڤگەرا خاپۆچی ساغ ئەڤ زیدەتری 14 ساڵە ئەز رەخنە دەکەم ئەس هێشیاری دەکەم کۆ ئەم نەگیژن vê قوناغا هانێ ئەم گەیشتن تێکچووینێکی مەزن ئەڤ تێکچووینە هانێ نەکێمی تێکچووینە ساڵا 1970 bi peymana Cezayirê di navbera Sedam Hüseyin û Şahê Îranê dema şoreşa me a li Başûrê Kurdistanê têk çû. Niha em di 2026 de ne têkçûyîna Kurdên Rojava Kurdistana Sûrî nekêmî wê têkçûyîna hane ye. Lê û jê dijwartir e, jê teeltir e. Aniha têkçûyîna niha ji aberê dijwartir û teeltir ji ber ku şert û mercên di destê Qesedê de û di destê PKK'ê de hebû hemû wan dakirin. Medya xapoçî dema vedgerê rexne dike reş dike tevgera Rizgarîxwaza Başûrê Kurdistanê vedgere wê serdema hanê 100,000 pêşmerge hebû nizanim çi hebû têk çû. Niha Qesede eynî mesele çek hebûn, têkilî hebûn, perwerde hebû, teknîk hebû, hemû tişt hebû beravê tîma têk çû ji bin serê Xapo, ji bin serê Ebdullah Gucelan, ji bin serê Ebdullah Baxçelî, ji bin serê dewleta Kûr a Tirk û serhişkiya qadroyên me ê Rojavayî ku xweş PKK dûr nexistin, xweş PKK xelas kirin, fatûreya wê gelê me nehadit. Bi qeşartî, bi zelalî ez vê dibêjim. Berê jî min gotiye, verê me hişyarî dida lê niha encam li meydanê ye. Berpirsyarê yekemîn ê siyasî û ê exlaqî û ê îdeolojî û ê psîkolojî û ê hemû tiştî Xapo ye û tevgera Xapoçî û tevgera Cemîl Bayîq e. Ev hemû berpirsyarê yekemîn ew in lê berpirsyarî qadro û madroyê me yê Rojavayî jî berpirsiyar in. Ez nikarim Bahoz Erdal ji vê meselê bişom. Bavê sîstemê trolê zilama, tewtewê zilama ez nikarim îvî ji vê mesela hanê bişom. Ew jî berpirsiyar e. Şoreşa Rojava ku em pê kuştin, ku em pê gêş kirin, şoreşa 19 Temûzê û şoreşa Rojava û heval me em bûne dewlet û avan kesên ku rexne dikin hemû hevalê Mîtên û hevalê Tirkan û hevalê Erdogan in derket eşkere bû, xuya bû ku kî hevalê Mîtê ye, ku kî qûnekê Mîtê ye, kî kurtêlxurê Mîtê ye, kî li ser hesabê Mîtê dijê heta roja îro. Bi rastî pir tehl e. Ez yanî pir hêrsim di derbarê rewşa ku çêbûyî lê ez ê bêjim. Min gotiye me berê jî gotiye ev hişyariyên hanê me berê jî gotiyenî. Xapandina wan heta niha li medya a poçiya binerin çawa bi bêbavî, bi zikreşî, bi dexesî nêzîkî Kurdistana Iraqê dibin. Di çêkirina nûçeya de, di derxistina şiroveya de, ana wê têkçûyîna xwe PKK niha li qurbaniyekî digere. Wê mezlûm Ebdî bike qurbanî û wê nizanim Sîpan hemo bike qurbanî û xweş û meselê derxîne û berê xwe nade Xapo. PKK berê xwe nabe ji rêya xwar ji gayê pîr e. Gayê xemo ji rêya xwar ji Gucelan e, ne Ocalan, Gucelan, Xapo ye û Xirpo ye û Qehpo ye, ne Apo ye. Rêya xwar ji wî ye. Gelê me li Bakurê Kurdistanê di çîroka Xendeka de heqwase şehîd çû. Niha gelek dobû em di nava nîqaşekî de bûn ez û hin biraderan gotin
15,000 20,000 شهيدي ما لدجي داعش چو اونها اف حمود اسکفت بر آویتی بون کرم گو ون لبر 15,000 شهید کevin نیزی 5-6,000 شهید ما لباکوری کردستانی چون جیانا خوش دستان جبو کردستان سر بخو آزاد خاپو معانی قوناغا چاره سریع دموکراتیک و جواکا دموکراتیک اوی سرسریه هانه نکاره بخچلی بکر دموکراتیک هاتیش مر کردا بکر چاره سریع دموکراتیک اوی جواکا دموکراتیک چه بکر باوی خو جا خو نتکاری بکر او خو نه دموکراتا خاپو نه دموکراتا نکاره خو بکر دموکراتیک و دولت ترک بکر دموکراتیک حق واسه انرژیا گلی کرد کدا گلی کرد خوینا گلی کرد بفیرنگی چون او پرین او دزیا کو پککی کری او 27 میلیارد 28 میلیارد یعنی ناش خور بنرن پنابری هر دو تاقین کردا لحلبی پنابرین لرقای پنابرین لعفرینی پنابرین رجاوا که حالا گلو پککی وی پری هانی بکار بینج و آلی کاریا خلقه یا نا همو اف چیروکین شورش و شورش آزادیه و تفگر آزادیه تفگر سختکاریه نا هنک گلین ما دوست و حوالین ما خلقی عفرینی ولو بهیرس دبن ام دبیجن چما جبرکو پر ایشیان جدستی پککی پر ایشیان نها و خلقی جزیره جی چارنوسا وانده بوک چارنوسا خلقی عفرینه حق خلقی هیه بهیرس شب ور بردوی وان در حق خاپو و خاپوچی بیجن حق خلقی هی جو کثیر نبیجن اون چما نه وقتا ویه حوال جمر کومنتین هنک رخنه مکر حوال نه وقتا ویه و حوال ندما رخنایه و رخنا بیلن حتی آزادیا فیزیکی آقونا سروک آبو آزادیا فیزیکی كير لسر هستيبو مترسيه بون خلقه دردقستن لقامشلو وفوتو وينين خاپو لدان ميداني تشتي خوش تشتي باش قلي مي عفريني قلي مي لشيخ مقصود اي كرد جي خاپو خلاص بون نها جزيرة جي ويش خاپو خلاص بون او بوتين وان او آلين وان او قريجا وان او قمارا واني ايديولوجي او تشتي واني جني او سترانين واني ولو بالدروا سركفتين دهندري ستراناد قالي ما او شيء خلاص فكروا الرامان التفكرة خابوشي ويسكتر بكن فكر مالا مني فكر هي مالا مني سيستم هي او سيستما قريجو جني چتا جيتم دزيه تروري كل سر السنجا قالي ما شو قضية كنا هاتي او جي ترورة لكسك نكهروي ترورة هاني بباريس ام ناس دكن رژیما سوریه ام دکارن در حقی وی با آخوان ام چی بیشن کسک وی نبیشه حوال تو چما رخنه جولانی دیکی آنا نه وقتی رخنایی کسک ویش کرده ولو نبیشه لینها ام بری خود دن پککی و تفگره خاپوچی حوال رخنه نکه حوال ببوره آنا نه وقتی رخنایی و جادف داویج ناموسامه ایریشی مرو دکن پرورده گنی تفگره خاپوچی نفشک دو نفش سه نفش گلی کرد تیک بر روشکی گلکی خرابه تیک چوینه کی مزنه براستیز دی بشم جه تیک چوینا سالا 1950 کورتره مستره دشوارتره بگلکی یعنی از نرخاندن همش ویتیک چوینه هانه مدیا پگاگی و اینها وی بری خو بده انه کسی وی بری خو بده پدکی و بری خو بده سروکی برز مسعود بارزانی و بر پرسیاری ویتیک چوینه هانه وی گنی بوینه هانه وی تیخ
ستیێ وان gelê me ê Rojhilatê Kurdistanê ez qurbana we bim ez gorî we bim bi a apoçiya bi a xapoçiya nekin pejak jî niha ketî nav we qaşo we koalîsyonekî çêkiriye partî û rêxistinên Kurda hûn bûnî yek her westa we bûyî yek rê nedin pejakê rê nedin xapoçiya ez ji werî vê ya te kes dikim enekese Encumena Niştimaniya gelê Kurd li Sûrî peyede ji damezrînerê wê bûn vegerin dîroka wê di 2011 peyede jî di civînên damezrîner di civînên damezrandinê de hazir dibû peyede pêncî 50-50 dixwest nîv dixwest wê çaxê saziya dayîkê şehîd a saziya dayîkê nizanim çê saziya ca Aldar Xelîl saziya xatika Aldar Xelîl û bi vî rengî û ciwanên şoreşger û ciwanên şoreşker dixwestin nîvenîv bistînin lê enekese qebûl nekir û qenc û xweş kir qebûl nekir pişt re apoçî û rejîma Beşar Esed gihaştin koalîsyonekî û derbeyekî çêkirin rojava hemû xistin bin destê xwe û tiştê çêbû piştî wê hûn hemû dizanin gelê me yê Rojhilatê Kurdistanê ez qurbana we bim ez destê we maş dikim bi a apoçiya nekin li halê me binerin û li xapoçiyê di nav xwe de binerin bere ev sînaryoya rojava li cem we dubare nebe ez reca dikim ez hêvî dikim bi vî rengî wekî ez çi bêjim wekî kerîtiya me a gelê Kurd li Rojavayê Kurdistanê nekin ez ne behsa enekesî dikim ez behsa xapoçî dikim Kurdê me yê Rojavayê Kurdistanê ê ku heta roja îro li dû azadiya fîzîkî a serokxapo digerin azadiya fîzîkî wek me nekin rû nedin pejakê di nav we de eger wekarî pejakê bînin ji xapoçiyetê derxînin Emîr Kerîmî hûn wî bikin Kurdê Rojhilat hûn wî ji qunaxa xapoyîzmê derînin mala we ava lê li gorî wan neçin heta ji we tê hêşiyar bin û li dû qûna Cemîlbayîk û pejakê neçin bi wan neyên xapandin ez reca dikim ez hêvî dikim baş e ev mesele çawa çêbû ev têkçûyîn çawa çêbû ne hewceyî heqwase şiroveyî ne hewceyî ji xwe re li dewlet Baxçelî temaşe bikin guhdar bikin winênaz bikin çawa dewlet Baxçelî bîyî parîzerê xapo çawa xapo diparêze û çawa êrişî Rojava û êrişî Mazlûm Ebdî dikin temaşe û guhdar bikin Muhatap bellidir. PKK'nın kurucu önderinden başkası asla değildir. DEM Parti'nin Türkiye Partisi olma yönündeki demokratik ve dengeli mücadelesini görmekle beraber eski hastalıkların tekrar ve zaman zaman bir kez daha nüksetmesinin sorumluluk ahlakıyla çatışacağını düşünüyorum. Hatırlatmam mazum görülsün. Fakat bu parti Türkiye'nin partisidir ve bu haliyle Türkiye'ye parmak sallaması asla ve kat'a meşhur, masum ve makul görülemeyecektir.
اف دولت باخچەلیە کو ئاپۆ di mesajê xwe de pesnîvî dide, silava jêr dişîne, ew jî pesnê apô dide û apô diparêze. Dewlet Baxçelî serokê Partiya Neteweperest a dewleta kûr, a dewleta eşkere, a dewleta Tirk çi dibêje? Dibe Mazlûm Ebdî kesayetiyekî bêrêz e û xayîn e, xıyanetê bi damezrînerê Partiya Karkerê Kurdistanê re kiriye. Yani Mazlûm Ebdî xayîn e. A xıyanetê bi aporkirî li apô guhdar nake. Baş e, yani ev çawa dewlet Baxçelî gîhaşt vê qenaeta hanê? Dewlet Baxçelî dema diaxive demek xapô jêr gotiye. Demek xapô jî têr gotiye, ev lawik, ev Mazlûm Ebdî nema bi amê dike, xıyanetê mir dike, na eşkere kir. Ev axaftin di sêzdê vê mehê de bû piştî êrîşa Şêx Meqsûd û Eşrefiyê dewlet Baxçelî li parlamentoya Tirkî di grûpa partiya xwe a parlamentoya Tirkî ev axaftin, ev êrîş, ev parastina xapû û êrîşkirina li ser Mazlûm Ebdî got. Çi jî dibêje? Dibêje ew pevçûnên di navbera artêşa Sûrî û hêzên Sûriya Demokratîk di Eşrefiyê û Şêx Meqsûd di Heleb de derbarê wê vê dibêje. Ew pevçûnên hanê gelek fikrê me mijûl dike li ser gelek aliya û gelek asteya rexne dike. Dibe hêzên Sûriya Demokratîk û hêzên parastina gel YPG gelek şaştî li wir kirin, xuya dike ku yani Heleb ne pîvane lê Şam prensîbe û pîvane. Çi jî dibêje? Dibe ewî terorîstê ku navê wî Mazlûm Ebdî ye, dewlet Baxçelî dibêje dostê Siyonîzmê ye, îkirî dostê Siyonîzmê li axaftinê apô jî vegerin tim êrîşî Siyonîzmê û İsraîlê û nizam Siyonîzm û İsraîl jî Kurda re tiştek nekir. Tiştek ji Mazlûm Ebdî nekir. Amerîka jî jêr tiştek nekir. Siyonîzm derew ha derew derew. Xweziya ji mala Xwedê re rast bana jî. Dibêje ew terorîstê mezin Mazlûm Ebdî dostê Siyonîzmê ye, bûkeke li bûkekî plastîkê li destê İsraîl de ye, kesayetiyekî bêrêz e, nemuhterem e û xayîn e serokatiya damezrîner e a Partiya Karkerê Kurdistan. Dewlet Baxçelî werin li vê ecêbê bidin. Dewlet Baxçelî parastina apô dike û li ser Mazlûm Ebdî dibêje xayîn e. Ev gotin neyê dewlet Baxçelî ne. Ev gotin gotinê xapû ne. Ev nerîn nerîna xapûyê, helwest helwesta xapûyê. Çi qeyse dewleta xapûçî, tevgera xapûçî bi emperatoriya xwe ya elamî bixwazin vê mesela hanê pîne bikin, veşêrin ev gotin gotinê xapûyê. Hezmî Haco diğeyîdi, Zirdeş Haco diğeyîdi naxeyîdi bi kêfa xwe yê. Ev gotin gotinê xapû ne. Rewşenbîrê me û nivîskarê me xapûçî çi qeyse pîne bikin, pelçîn bikin, ev helwest, ev gotin gotina xapû li ser zimanê dewlet Baxçelî. Çi jî dibêje? Dibêje daxwaza hêzên Sûriya Demokratîk û hêzên parastina gel ku Enqere bi wan re têkevin nava diyalogê ev em qebûl nakin û em li dijin û li dijî rastiya ye û yanî êrîş dik. Dibe dewlet ti carî gerek nekeve diyalogê bi van aliyên hanê re. Dibêje çawa me têkevin nava diyalogê bi rêxistinekî terorê re. Dewlet Baxçelî jî fêr dike ku PKK jî rêxistinekî terorê bû û lê dewleta wî ket pêr nava diyalogê ji bo wê fesex bike. Çawa mantiqê fesexkirinê, çawa
جولاني تروریست مزن بقصدي ركت ناف ديالوجي جبو منطقي فسخ كرني اف استراتيجية تركاية استراتيجية خاپوية جفاكا ديمقراطيك انتقربوينا ديمقراطيك مسألة افها شوا بكيك فسخ بو قصده فسخ بو بدستي وان بي ويبري خو بدن كردستانا عراقي ويجي تيك بكن تيك ببن وفسخ بكن ويعني إيريش بكن نها آگر كتي قوناوان جبر روشا كردستانا روجلا دترسن لي قاوا خو بجي آنين روج آوا تيك شو روج آوا خلاص نما تشتك نابي بي روج آوا وخولي سرية ديمقراطيك وديري وخسرية إيريشي خسرية ديكي لقل خسرية هي اللي دشي خسرية هي أبشيروك ميروك يخان نما سكتر بو وتشو شو يعني از يا ما دس كفتي عند باراس من قصدي وبكي كده باراس دوان چند مهين داويد من مقالي خود باراس هناك احمق وكرد جوان هيك از ابو خابو تفقرا خابو شيت باريزم نا مقالي خود باراس از نوكي نواف ومواف واجدر ومجدر اف كسين هاني كشبو منفعتي خوشبو برجواندي خو كيرن سول وقندره دنيجي بكي كده از نبو مكوان مخو نفرود از خو ارزان نابينم از خو ارزان نابينم بكي خو ارزان دي دو خفرود دي از خو نافروشم مخو نفرود نمخو فرود جولاني نمخو فرود تركا نمخو فرود بكي اف دبي زلال بقي كسي خدي وجدان وشرف وناموس واخلاق من ناس دكن كو از شوامه ام وگرن داخيانيين دولة باخشري كنت سيز دي في مهيد قودي چاوا وكومارا تركوري بفان كسين جروبين تيروريست تيكي في ديالوجي ودبيج كو مخاطبة ما خياية كسي كومبير بآخفن خياية نمازلوم عبدية سروكي دامزريناري بيكيكي خابو بحثا آبودك ام ناچن بوير ناخفن ديالوغا ما بخابوري برا خابو امرو تعليماتي خو بده وي امي ناسكن ام مظلوم عبدي نازناك رخنا ل دو بارتي وشقل ماس بارتي شي ديك جوان جي نرازيه دولة باقشلي جوان جي واناك تروريست وكي مظلوم عبدي وكي قصدي وكي نظاممچه واناك تروريست ل وان جوان جي نرازي دخوازه دولة باخشلي حموك خابو بن كوله بن سرحيز بن ونزانن سرحيز چیه كو خلقي ما بوطانه جزيره وشرنخي ودير كي ناسكن سرحيز كي دخوازن اف دولة باخشلي دخوازه اف جروب هاني دامار كردايتية تيد نمين يعني اگر بچك كردايتي ما ب اوجي تيگو اف داخيانية دولة باخشلي بري ايريش على سر روجاما از چی فهم دکم از ناز دکم از فهم دکم کو مهندس معماری وی ایریشا هانه باخچالی و خاپویه باخچالی و گوجلانه از ویجه فهم دکم و راستیشی ولوی کالا امن داخیانیا سروک نووی ریبر گلی از چی بیش کام لیبنر شخور لداخیانیا خاپو بنرن اف زلام ناموس بير نماي يعني بتركي تجير بيج شرفسز لباش ناويته تجير بكردي تجير بيج بناموس لباش ناويته شبا عفرين ها داگر كرن رخنا يا دولتا ترك نكر
داگرکردنا عفرینê şermezar nekir. Serêkaniyê hat dagirkirin ji aliyê dewleta Tirk û kirêgirtiyê dewleta Tirk û çeteyên dewleta Tirk xapo vê êrîşa hanê wan komkujiyê hanê ê ku li Efrînê û li Serêkaniyê û girê spî çêbû şermezar nekir. Di vê daxuyaniya dawî de ku dobû hevdê mehê çêbû, 17-18 mehê dîsa êrîşa li ser her du tax her du meheleyên Kurda ku xapo çîyî wan meheleyê hanê. Nanê Kurdê me ketî zikê xapo. Kurdê me xelkê Efrînê li Eşrefî û Şêx Meqsûd ketiye zikê xapo. Dîsa ev êrîşên han xapo şermezar nekir, bang li dewleta Tirk nekir ku bêalî be. Kurdê Rojava li halê wan bihêlin, apo vê nekiriye. Êrîşa li ser Rojava jî çêbû wê yanî wê şermezar nekir. Di rojên me yên pêş ti carî şermezarkirin û rexnekirina dewleta Tirk ji xapo hêvî nekin. Niha xapo çi dibêje? Dibê evşerên li Şêx Meqsûd û Eşrefiyê û li Rojava bi tevahî li dijî pêvajoya aştî hinek kesên dixwazin pêvajoya aştiyê xera bikin li Bakurê Kurdistanê ev êrîşê han pêk tînin. Baş e çi eleqeya Colanî bi pêvajoya di navbera Mîtê û xapo de heye? Çi eleqeta çi têkilî çi peywendiya çi îşê Colanî bi pêvajoya civaka demokratîk û çareseriya demokratîk a xapo heye? Tune. Xapo kî hedef digire? Xapo Mazlûm Ebdî hedef digire. Qesedê hedef digire ku ji destpêkê di bi a xapo nekirin. Xapo di civînên bi dizîd û miberê jî behs kiriye. Wê felaket çêbû. Ava çêbû. Tehdîda xapo a têl konferansa ku ji Qesedê re digot, ji Mazlûm Ebdî re digot, ji Ilham Ehmed re digot, heva pêk hat. Xapo nayê min ji we re negotiye felaket çê bibe. Ey xwelî ser tu kî heta tu dibêje tu nebêje qerarê dewleta Tirk e dewleta Tirk ser zimanê te Kurda tehdît dike. Tu berdevkê dewleta Tirk e. Tu berdevkekî pîsik kotî nefer jî ne yekî wilo hêjayê heqwa setê delalî li ber dilê dewleta Tirk na. Ma tu van informasyonê hanê tu ji Kurd tîne tu ji dewleta Tirkî tu ji Mîtê tîne. û va çêbû. Ev felaket çêbû. Dewleta Tirk niha gelekî rehet. Tiştek nema Qesede, tiştek nema Rojava, tiştek nema xweseriya demokratîk. Kurdên me ê Bakurê Kurdistanê hêviya min ji we ew e. Wîndengê xwe didin kî? Wîndengê xwe bidin Baxçelî çêtir wîndengê xwe bidin Xapo Partiya Xapo. Wîndengê xwe bidin Hûdapar çêtir wîndengê xwe bidin Dew Partî û Çeqilmaz Partî. Wîndengê xwe bidin CHP û AKP çêtir e. Çêtir wîndengê xwe bidin Xapoçî û tevgera Xapoçî û bere qûna sezayî temelî bere bibe nûnerê gelê Kurd. Dengê xwe nedin van hevana hemû zilamên dewleta Tirk in. Cîrek dengê xwe bidin dewleta Tirk ji we çêtir e. Ji we re nelazim e yanî. Gelê me ye ê hêja ê Bakurê Kurdistanê. Xapo em xapandin. Xapo em teslîmî dewleta Tirkî kirin. Xapo em firotin. Çawa we firot? Me jî firot. Dere û xapandinê wî îdî bes e. Bes bawer bikin. Xelas ya ew li hev hatiye ew dewleta Tirk li hev hatiye qediya çû. Em xelas bûn. Niha gelê me ê Rojavayê Kurdistanê ji çîrok mîrokê aldar wê xelas bibe û azadiya fîzîkî û azadiya fîzîkî ev ereb merebên ê ku derdora Qesedê civiya bûn hemû xıyanetên bi Qesedê kirin. Biratiya gelan û netewa demokratîk hey xwelî ser. Hey aldar xelîl.
هەی باهۆز نزانم چ ئەف 12-13 ساڵێ وەی وە چ براتیا گەلان وەلە هەوا خویا بوو سەرۆکێ پارتیا وان سەرۆکێ پارتیا ئا گەلەجەک ئا پاشەرۆژێ ئا سووری خۆش ئاپۆچیا دوورخست و تەڤلی ڕژیما ڤەقەتیە قوت بوو و تەڤلی ڕژیما جۆلانی بوو ئیجا هینە ون چ دخوازن ون تەنێ جێهاتینە ئێریشی هۆشەنگ و هێریشی ئەنتەلەکتۆلێ کووردا بکەن ئێریشی ڕکبرێ پەکێکی و ڕەخنەگرێ پەکێکی بکەن ون تەنێ vê li herin serokê xwe nas bikin bê serokê we çi xulam û zilamê dewleta kûr a Tirk em têk çûn bi rastî mere bêje ji bo ku em vê têkçûyîna hanê derbas bikin dibe em li xwe mikur bên dibe em e'tîraf bikin lê em dizanin em têk çûn û em dizanin sebebê têkçûna me kî dibe vê ev jî hebe em birîna xwe em nas dikin û dermanê vê birîna hanê jî em ê nas bikin gelê Kurd piştî şikestina 75 sala 1975 têkçûyîna 1975 mal ser piya tevgera azadîxwaz mal ser piya niha Herêma Kurdistana federe heye niha ala Kurdistanê heye ev ala xweşik û şîrîn ala me ye em ê maç bikin em ê dêxin di dilê me de ye di mejiyê me de ye heta ji me bê em ê vê ala hanê biparêzin em ê Herêma Kurdistana federe biparêzin xem nake em vê carê têk çûn mixabin teala lê ez ê bêjim yenî lê niha hîna serokên Kurda ê resen hene serokên Kurda ku bazariyê li ser gelê Kurd li ser doza gelê Kurd nakin ne wek xapûne niha li bin di rojhilata navîn de ev al heye milk û malê me û çarenûsa me û qedera me û dîroka me wekî Kurdê Rojava Kurdên diyasbora Kurdên Bakurê Kurdistanê ev al e û Herêma Kurdistan a federe ye em xwedora wê bicivînin û em lehnetê bikin li xapo û li tevgera xapo jî ancaq ez vê dikarim bêjim zêdeyî wê di cem me tune di nava xêr û xweşiyê de bimîne